Ji bernameyê mehvanê mala we dema xweş be bînerê me yê hêja û ezîz careke din bi xelekek nû ji xelekê bernameyê xwe em bûne mêvanê we. Belê bînerê me û temaşevanên hêja di xeleka xwe yê îro de em bûne mêvanê gundê Hilwe û bi taybetî mêvanê dayika Lem'a. Em ê derbasî gel dayikê bibin, fitara ku îro dayikê hazir kiriye çi ye, em ê fêrî çêkirina xwarineke nû bibin, her wiha em ber bi dawiya rojê ve diçin. Dayikan ji bo cejnê jî çi amadekariyê xwe kirine, di xeleka îro de me nas bikin ji niha ve hêvîdar im ku em demeke xweş bi xwe re derbas bikin. Ya dê careke din ji te dibêjin dem baş, tu çawa yî, hêvîdar im rewşa te baş be. Ehle û sehle ser çava, bi xêr û silamet, hûn bi xêr hatin. Gelek spas, di nav xêrê de bê. Belê ya dê ji xwe îro em bûne mêvanê te. Em gelekî xweş bûn ku me te jî dît û me serdana gundê we jî kir. Ehle û sehle ser çava, bi xêr hatin. Sax bê Adê. Belê Adê ji xwe em niha ber bi dawiya rojiyê ve diçin. Meha Remezanê çawa bi wer derbas bû, bi çi şeklî bû, we çi dikir, we tê we çawa qedand meha xwe îsal? Xwedê weka her sal em dibêjin rojî diqedê elhemdillah diqedê bi xweşî diqedê. Dinya cemidî bû xweş bû. Bi teba wê ne nebû. Bes zehmetiya aboriyayê hebû. Erê hinekî di meha Remezanê de. A, bes elhemdillah diqedê elhemdillah va ber dayî jî bû. Tiştek nema 4-5 roman Xwedê qedênê. Belê erê bi taybetî li gund yanî te dît gelek malbat hene şînkaya xwe di hewşê de çandine. We çandibû yan na? Belê me çandibû, me pîvazê xwe çandibû, me beqdûnisa xwe çandibû, me Xesê xwe çandibûn. Çiqa xweşiya wê heye ku şînkaya yekî ji mala yekî. Belê, yanî ew jî arîkarî ke ji malê wextê tişt biqedin baş e. Belê ya dê ji xwe niha em ber bi dawiya meha Remezanê ve jî şûnde jî got. We hezirtiya xwe jî cejnê kiriye, we nekiriye, we çawa kir? Bi Xwedê a hezirtiyayê ji xwe yek dikê, şêraniyê xwe yek dikirî ji bo pêşwaziya ji xwe eyda xwe em bikin û înşala Her sal kêfxweşî ser hemû kesî de werî û ser miletê Kurd û ser hemû kesî de. Belê em jî di wê hêviyê de ne ku bibe cejna xêr û xweşiyê. Belê te şîva îro çi ji me re hezir kiriye? Em û guhdarê xwe me îro fêrî çi bibin? Em wê jî ji te nas bikin û em wisa dest pê bikin. Bi Xwedê me got hema şam bore kulo piçikî giranîke we heye. Hemû kes ez bêjim zanê jî çêkê bes me digot me wê ji wir hazir kin. Mirov dibêje ku mevaneyê yekî ê bi qeder tên yek çêdike û bi taybetî di meha Remezanê de ev xwarinê wilo giran tên çêkirin. Erê ji ber roj yanî dirêj e kesê rojî digirê heta di roja xwe diqedênî taliya rojê divê tiştekî piçikî giran bixwe ji ber karibê roja xwe yî dî berdewam bike. Erê wela jin diteebin him karê malê dikin û him karê xwarinê dikin û pay re jî piştî fitarê. Erê bes wilo jî xweş e. Hem karê derve hundir dike bes dîse jî xweş e. Belê erê destê we sax bê. Belê em dest bi çêkirina xwarina xwe bikin. Belê adê niha ji bo şambaroka te çi hezir kiriye, tê çi bixê nav de, çawa ye, Tinek wê û guhdarê me re jî parve bikî. Weke niha şemborek çi lazim e jê re pîvaz in, beqdûnis e, goşt e, ji xwe tewabil in. Hede goşt ê çi ye? Goşt dikarê pez bênê, dikarê ê golika bênê bes ê hûr. Yanî çê nabe meselen sîng, sînga ferûcê wa. Sînga ferûcê gelek jê çê dikin. Yanî ferûc jî çê dikin, goştê pez jî çê dikin, ê çêleka çê. A çilo maliyê te hijê dikin tê wilo çêkê. Tê pîvazê xwe hûr kê. Tê beqdûnsa xwe hûr kê. Tê wana weka em bêjin dikewitênê, deynê ser agir heta wilo çilmisin. Ji xwe tu goştê xwe jî piştî piçikî pîvazê te wilo çêk dibin, te dirajê goştê xwe jî dikê nav de. Ji xwe mîn ha desto yeko yeko mîn ha çêkin. Piştî me pîvazê xwe hûr kirin, em ê hinek xwê lê kin qenc firkênin ji bo tûjayiya wa kêm bê, em ê piştre ava xwe berdine ser qenc şon, safokê kin heta ew bisefê em ê Hevîrê xwe hazir kin. Heta hevîrê xwe me hazir kir mê vegerin îda ji xwe bîkon ava wa ji wa sefa ya. Em ê deyne ser agir çek zeyta xwe kine binî de tewabilê xwe lê kin deyne ser agir du qelbe sê qelbe. Em ê piştre goştê xwe tevlî kin. Ev heşwa wê ye. Heşwa wê. Me goştê xwe tevlû kir. Heta xweşik tu zanibê goştê te û pîvazê te ava xwe berdan û ava xwe berdan wilo pa steweha. Tê re jî beqdûnsa xwe hûr kê xê nav de û ev heşwa me xilas dibê. Hevîrê te jî li wî terefî bîkûn xemiriya. Hevîrê erde? Tê ji xwe hevîr. Tê ê erdê xwe li moxilê kî. Tê piştî te li moxilê kir paqij tê ê ava te divê av germ bîbî. Û ev fatir em bêjinê de. Tê fatir, tê ra jî dikevçî şekirê xwe û dikevçî şîrê bodra, xemîra xwe li nav xê. Şekir çima ye tê? Şekir jî ji bo xemîrê bifeelênê. Tê li nav hevdu xê, piştre tê ê erdê xwe hino hino xiyê de. Heta piçikî te erdê xwe wilo ava wê şikest, tê ra jî hinek zeyt, hinek nîvişk, Spî kehêkî û weke nîv kevçî xwî. Tê xê nav hevîrê xwe, tê mêzîn hevîrê te heta tewlo xweşik stireha. Gêr tûlo xweşik bû. Ew xemîrê ev hevîrê me hazir dibê. Ji xwe em dihêlin şixulê ribek saetî heta dixemirê. Heta wê fetrê tu tê teşwa xwe hazir dikê di ber re. Û em dest pê kin. Em dest pê kin. Qaşilê wana. Polo dibêjin xwarineke giran e ya lê. Erê piçikî erê ne dideynê ser beroşê û tu bimeşî. Erê berê jî ev xwarin dihatin çêkirin. A divê hingî jin vala bû, hingî goşt zehef bû, jin li malê bû. Dirabû dora xwe lev dida hevidu û wî kevê ber firavîna xwe da. Niha rebenê jina wê çine kar wê vegerin heta divegerin wextê wa kêm dibê. Belê ev tu jî him karê derve dikê him ê malê jî zehmetiyeke wilo bi te re çênabê yanî. Zehmetiyê me çilo roka etla bê em ji xwe re xwarinke halo çêdikin ji bo valayî jêr divê em rojê etla ji xwe re çêdikin. Wekî dî xwarin hene xwarinê dî em karin heftiya xwe bi xwarinê dî bi derbas dikin. Belê ev yanî ev xwarinê wilo jî Beşek ji çanda me ne. Yanî çand ne tenê cil in û ziman e. Yanî heya xwarin jî derbasî nava çandê dibe. Belê. Xwarinê me niha ê kevin, kutilka, şamboreka, serûpî weke te gotî, yanî a mehîrê çêdikin ê jê re Vala bî ji xwe mehîr gelek hijî dikin. Ev xwarinî halo hene bi rastî. Vê cih halo divê pîvazê te hûr bin. Divê tu hûr kê vê cih hinek alet weka ya ya dewî heye ev feramê ya dewî hene. Ne ê mekînê. Pêşketin çêbûye her tişt bo rehetî. Vê cih ew ê ya dewî bi rastî îstîmal jî dikim bes ev ne ez bêjim ê ser deste hem jî tema we û hûrkirina we xweştir çêbî. Belê yanî berê ev qa mekîne û ev tişt nebûn hemî li ser dest Hemî li deste û kufletê xelkê giran bû. Bi bi dinyak pîvaz û dinyak goşt xistine nav hev heta firavînek çêdikirin. Bes yanî xwarinê wî çaxî jî wilo bi tehm bûn tema we bêhtir hebû him sehîtir bûn jî. Sehîtir bûn ji ber hemî tişt xwezayî bû. Yanî ne weke stînaî bûn. Hemî xeyarekî kirin hemî hirmon in. Em tiştê li derve derve ti dikirê hemî hirmonî ne. Vê ji ber wilo yek çiqa li malê xwe biçênê, di hewşê xwe de biçênê çêtir e. Xweşiya wê bêhtir heye. Xweşiya wê tema wê jî xweştir e. Tu zanê weke tiştî ne stînaî ye. Tu zanê te kîja avê hatiye avdan, bi çi şeklî hatiye çandin. Erê. Dera lê çêdibê, dera weke te gotî ava wê. Tu zanê çi cihî çêdibê û te çi lê kiriye, paqijî kibê. Tu zanê yanî wilo ke tu zanê li ku çêdibê. Belê hedê niha li gund li gundê Hilwa yanî hemî gund ev heye weke jiyana komînal ji ber ku her kes hevdu nas dike bi hev re jiyan dikin jiyana vî gundî bi çi şeklî derbas dibe û bi taybetî di meha rojiyê de ku gundê Hilwa bi mala şêxê xwe wan tê naskirin. Xwedê gundê Hilwa weke ez bêjime te gund e yanî hemû gund jî hem têkiliya cîrana bi hev re heye. Hem rûniştina wa pevre heye, hem xwarinekê çê dikin rojiya xwe dibê bere sedeqe bê wele xwarina miriyê me bê wele cîrane bere jê bixwî. Belê ev jî çandeke meha Remezanê ye. Yanî rabin xwarinekê çê dikin bêhna wa çê cîran ber ev cîranê he jî ji vê xwarinê bixwî. Ev heye bi rastî. Belê ya dê niha ji bo hazirtiyê cejnê yanî te got mirov şêraniyê xwe wan dikirê. Berê xweşbûna van cejnan û niha bi çi şeklî ne? Û bi taybetî yanî me got li gunda ku her kes hîn sibha eydê serdana hev dike û hevdû dibînin em hinekî wê ji te nas bikin. Me weke gotî eyd ew cejn em zanin yanî Jina ku hemû kesê hevdu bibînî û jina ku yek ê jev aciz bê eyda hev bikê ê cîrantiye hevdu ehlîtiye yek herê cem hev eyda hev pîroz dikin bi rastî weke gundê me hene yanî malbat gelek têkiliya we bi hevdu re heye diçine eydê hevdu. Ziyareta hev dikin weke ê me em çine mal bavê xwe. Belê ev çanda ku dayik çine mala bavê xwe pey re jî têne malê. Erê ev jî heye weke em eyda wa jî dikin. Xastan wextê dê û bavê yekî hazir bin. Yek diçê eyda wa birayê yekî bin malbatê yekî. Yek diçê eyda heme xal in, metik in, em in. Belê xweşbûna cejnê ew wexta yek hemî lev kom jî Belê hem lev kom jî dibê hem jî weke em bê cejneka erê yekî lev kom jî dikê bes piştî heyveka rojiyê û heme li pişt re lev kom dibin ev jî xweşî kewê gelkî xweş e. Seyadê te heziriyê xwe yê cejnê te kirine? Wek hûne ma çend roj van cejnê Erê yanî weke em dayîmen em zarwa difikirin ne bi xwe. Dilê dayikê ye. Belê dîsa jî em hezirtiya me weke karê eydê em dikin, weke haceteke me hebê em tênin. Elhamdulillah yanî tiştê lazim. Eyd jî bi sewkê xwe tê naskirin, bi taybetî dayik kulîçe çê dikin. Belê ez bêjim ez bê eyda bê kulîçe ne eyda. Ne, tu ser destê xwe çê dikê tu hezir nayî sewkê. Na dilê me naçê ê hezir. Wilo xweşbûnayê heye wextayek ser destê xwe çê dikê wilo tu bi teba eydê. Teba wê heye, teba wê xweş e yanî. Eydayekî pê xweş dibê. Erê. Belê erê em xwarina xwe jî dewam bikin. Weke niha me pîvazê xwe hûr kirin. Em ê vê cepçe xwe lê kin û şûn. Heta ji avayê de bê ava wê na werê em ê hevîrê xwe çêkin. Me weke hinek tiştî dîmê lê îdafe kin spîka hêkê. Spîka hêkê mê zêde kin lê. Çê nabê zerek tenê spîka hêkê. Spîk a. Ji ber wilo ew qermeşekê wilo xweş didiyê wilo teme wilo a. Li vir jî mê hinek zeyt heme şolê du kevçiya mezin zeyt û kevçîk bê kevçî eme ber kevçîk bê mast. Mast ji ma ye tê? Xwedê mast jî em dixine nav kulîça de jî eme ber em halo. Carna kevçîk carna du kevçî em deyne nav ew jî nermbûnê dê kulîçê. Dê şamborokan. Dê şamborokan. Niha me behsa kulîça kir. Belê me ev jî me nîvişkê xwe hela. Ji xwe nivîş nîvişkê xwe me hela. Ber ne gerim bê, yek ber dê nav xira dibê, elo piçikê xwe ber dê. Ew jî fatir bê. Elo fatir a. Ew jî yek di ber dê ser. Hinekî jê, hinekî dihêlê li ber destê xwe. Ji ber niha em ê destê xwe di nav lênin û stirihin. Dîsa mêxra ewa tiştê me li nav zêde kirî em ê hemika li nav hev xin û li nav hevîrê xwe ewil. Qenc heta li nav hev dû ket. Destê me bû weke xelatê. Ew bi xwe ya ye dewî wela heye. Me ne sexî nekir em herin bînin. Alo yek lev dixê vê ye ewil heta meyzê me de hemû tevlû hev bûn. Mirov ê xwe li erdê xwe Ê piştre vê ci erdê xwe tê zêdekî. Erdê me yî me hem kexnê de. Ne heta meyzê nin erdê me xweşik destê me ve nemeziqî ber dî bê tirs vebe heta ez bêjim te bes e. Xwe piçkî ragirim. Niha hevîrê me jî hazir bû û dengê me jî hazir bû. Belê. Em ê niha çi bikin? Em ê niha hevîrê xwe qut dikin. Em qut dikin, em ê halo girêk girêk. Ji bo hesan bê wexta min qalib. Erê li qalib jî û dîsa jî weke texmîrekê di diyê de temayê xweştir dibî. Hevîrê me pir xweş çêbûye wala. Destê xwe bide hevîr çi xweş e? Gelek xweş çêbûye wala. Bêre zeyt wê distê te ve zerqî. Em di distê xwe zeyt dikî? Ji ber distê yekî ve ne zerqî. Gelek xweş çêbûye wala. Heta niha em ê deynin heta em hemûkî qut dikin. Mê nixumênin û yeko yeko vêce çêkin. Yeko yeko em ê dagirin heta me sifriya xwe dagirt em ê pişt re qelînin. Ez xevîrê me xemirî hem. Me di kevçê xemîr kir. Erê me got ji bo zûbûnê e. Wextê got ne bilez bî. Tê ji xwe re kevçîkê xî şixulê xwe ke heta nêzîkî fitara te wê xemirê xweş şik wê xemirî. Erê bawerim karê derveyî malê jî tê dike karê aboriyê ye. Belê. Belê îsal wê çawa be yanî piştî barîna baranê û erdê ku we çandî jî hêvîdar im ku Xwedê xweş derbas bibe. Înşaellah bes qenc in yanî heta niha şînkayiyê me qenc e. Belê. O çi çandiye yarê îsal di karê xwe ya aboriyê de di baxçeyê xwe de? Xwedê Me çandine me genim heye, xesbûn, pîvazê şîn in, pîvazê şêrîn in, fûl in, sîr in. Xweş e ew jî karê dest e. Ew jî dîsa jî karê dest û jin pêk tênin û û weke gotî ji bo aboriya jinê jî pêk were. Hin di aliyê aborî de jî baş fêdê dike, hin di aliyê malbatî de malbatî jin jî fêdekê ji weke bêjî ser xwe îtîmad ser xwe dike. Aboriya xwe xurt dike. Erê rast e ev jî alîkarîke bi jinê re. Alîkarîke bi jinê re got vêca jin li gorî wê nabe û li kêrî xwe werî. Ne wela zirûf hebin û jin xwe sist dike bê wela zehmet e û li mala xwe rûnê û nikare. Belê yanî ev dayikê me hemî jî karê çolê berê kirine. Derketina nav erda, nav pambuwa. Belê. Kirine û jê fêm jî dikin. Belê dema ku carna em civata wa dirûnin ji ber behsê dikin rastî yanî behsê dikirin di meha rojiyê de bi wê germê û karê xwe çolê jî dikirin û dihatin malê fitara xwe jî hazir dikin. Dibêjin diyê me û pîrkê me dibêjin divê em carê diçûne palehiyê em bi rojî bûn. Diçûne wa firaza diçûne wa mûsimê xwe lev kom dikirin bi rojî. Ê zehmetiya hingî hebû. Niha xweş e. Hemû tişt mitwefir e. Li malê gelek jê karê derve nakin malê rûniştî ne heta nîro. Wê ji nîro pê de heke şixuleke xwarineke xwe çêkirin. Jê pê de ji xwe a ti zehmetiya wê nîne. Emînano û qalib weke te got heta xilas kin. Belê. Li vir jî yadê xeyar hazir kirine. Em ê selata xeyara jî çêbikin. Erê em ê firtikê xeyara çêkin. Ji xwe xeyar û mast tê sîra xê nav de. Hînik e yadê. A hînik e û bi hevîr re tê xwarin yanî ev şemborek weke hevîr çê ji xwe bê hevîr e. Vêca mast pê re xweş e. Karê zelatê jî çêkî yanî za ê xeyar û mast nebî karê zelatê bi re çêkî. Wê yadên ha ku tu şambaroka çêkî ez jî zê zelatê hazir kim ji bo xwarina me bi hev re hazir bikin. Belê. Belê yadên ha fitara me jî hazir bû û me îro xwarina xwe qedand. Em te gelek spas dikin em bûn mêvanê te û em dîtina te gelek kêfxweş bûn. Dawiyê de heke tu bixwazî tiştekî bêjî. Ser çava bi xêr û silamet bi hatina we. Dawiyê de em dixwazin bêjin rojiya we sed carî weke dibêjê iftar şehî em bêjin û bi xêr û xweşî derbas bibê ev rojiya ha û eydeke xweş û bi kêfxweşî bi ser we de werê û em hemû kesî jî li vê eydê pîroz dikin. Li hemû jinê cîhanên pîroz dikin, li hemû dayikan pîroz dikin. Belê edê em jî te spas dikin. Îro me bi hev re xwarineke xweş çêkir. Bêjin destê te sax bê, malî bi xwedî bê û her hevin. Ser çava, ser sera, ehle û sehla. Gelek spas. Belê bînerê me em jî li vir xatir ji we dixwazin. Hinek pirsgirêkên me yê kehrebê jî hene. Lê em li vir gihan dawiya bernameyê xwe. Heya xelekeke din ji xelekê bernameyê Mihvanê Mala we her şad û bextewar.